Ev demekî ye ku li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê nakokiya partiya desthilatdar AK Partî û şirîkê wê yê Tifaqa Cumhurê MHP di rojeva siyasî de ye. Piştî ku berpirsekî MHP'ê li ser medya civakî peyama divê êdî MHP bi serê xwe bibe desthilatdar parve kir û şûnda li ser pêwendiyên her du partiyan, pêşeroja tifaqa wan û egera li Tirkiye hilbijartineke pêşwext bû cihê nîqaş û gengeşiyan. Li gorî şîrovekara siyasî Tacîre Baktaş, di Tifaqa Cumhurê de kêşeyên mezin êdî rû dane û niha pêwendiyên wan bes di asta serokan de berdewam dike. Yeni bir sürece giriyor ve parti açıklayacağını. Dema em li Tifaqa AK Partî û MHP'ê dinêrin, em dibînin ku li paş gelek pirsgirêk û nakokî hene. Ji xwe niha tifaqa wan di asta serokan de berdewam dike. Her wiha lihevkirina serokan êdî nayê maneya qebûlkirina dengdêrên her du partiyan. Aboriya Tirkiyê xirabtir dibe û wisa xuya ye wê seyra aboriyê peywendiyên neyînî bide ser Tifaqa Cumhurê jî. Li gorî rojnameger û nivîskar Îlhamî Işik jî, meseleya Kurd çawa AK Partî û MHP nêzî hev kiribe, wisa xuya ye ku wê dîsa ev kêşe wan ji hev dûr bixe. Li gorî Işik, çarenûsa Sûriye û Rojavayê Kurdistanê jî wê pêşeroja Tifaqa Cumhurê diyar bike. Zor bir dönem, yani hem Türkiye açısından. Di pêwendiyên her du aliyan de jî kêşe aşîkar in. Ji loma jî niha serokê her du partiyan peyamên hevkariyê belav dikin da ku rê li ber cudahiyê bigirin. Lê meseleya Kurd çawa wan nêzî hev kiribe wê wisa jî wan ji hev dûr bixin. Her wiha geşedanên li Sûriye û Rojava jî wê pêşeroja Tifaqa Cumhurê tayîn bikin. Hikûmet niha li hemberê Rojava bêdeng e. Eger heye ku Tirkiye polîtîkaya xwe ya Sûriyê biguherîne, bê guman wê ew yek jî bandorê bide ser pêwendiyên AK Partî û MHP'ê jî. AK Partî û MHP'ya ku bi awayeke de facto ji 15 Tîrmeha 2016 û vir ve di nav hevkariyê de bûn, bi fermî ji bo hilbijartinên giştî yên 24 Hezîrana 2018 hevpeymaniya bi navê Tifaqa Cumhurê durist kirin û herî dawî bi hevkarî tevlî hilbijartinên herêmî yên 31 Adara 2019 bûbûn. Omer Sönmez, Kurdistan 24, Enqere.